Nivîskar û çalakvanên bajarê Hesekê geşedanên dawî yên pêvajoya aştî û civaka demokratîk nirxandin. Nivîskaran gotin ku dewleta Tirk hîn jî bi zihniyeteke netewperest ve girêdayî ye. Çalakvan jî dibêjin ku eger Tirkiye gavên pratîkî li hemberî banga aştiyê ve navêje, wê ji hundir ve hilweşe. Hatin ku em ê riya aştiyê vekin. Em miletê hev in, hev xwaseran bi dûr jiyan bûnê, em ê bi hev re. Kurda qebûl kir. Lê ew tirsa di mejiyê wan de, di moralê wan de ew tirs nare. Dibê ana Kurd tişkî naxwazin. Em navê Kurdistanê naxwazin. Em demokratiyetê dixwazin. Ji ber çi welatê Kurd tê de bin, miqyasa demokratiyetê, meyara demokratiyetê qediya Kurdî ye. Wextê qediya Kurdî tune bi demokratiyet tune. Ew ditirsin ji gotina azadî. Bi erebî dibên rihab, jê tirsin. Naxwazin bibîzin. Dibê ev çi canê wî de. Gib vê çikê bîn wê tirkî ji hundir dibe herf. Mersela gul û xelkê bi darê zorê heya heya bajo tine. Hinek hene di hundirê tirkî de dibêje wext hat ki xelk giş bikên mafê xwe wê mikaribin tirkî birêxînin. Lê heyê ê ku dibê na kurmancî iştixaliya ku hê hêzingê me. Heya kengî hêzingê te? Ev çîrok e. 1983 daket Serhedê ji Tirkiyeyê daketa Sûrî. Serhed bû ku ez Kurdistana mezin dixwazim. Û şer kir. Îro ro bû selam. Ma ev ne guhertinek. Dinya tê guhertin. Îden em bi vê manê dibên wê Tirk jî bên guhertin belkî hinek wext bixwe.